Partiya deselatdar a Tirkiya akp biryara redkirina encamên hilbijartinên xwecihî li 39 deverên Istenbûlê da piştî serkeftina berbijarê opozisyonê li gor dawîtirîn encaman. Herçende encamên fermî hêşta nehatine ragihandin lê serokê desteya bilind ya hilbijartinên Tirkiye dibêjit hejmara dengên berbijarê CHP Ekrem İmamoğlu zêdetir in. Şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu Heta niha û li gor hejmarên bi destê me keftîn, Ekrem İmamoğlu 4 milyon û 159 605 deng bi dest xistin. Hember 4 milyon û 131 761 deng bo Binali Yildirim. Opozisyona Tirkiye serkeftin li çendîn bajarên mezin di van hilbijartinan de bi dest xist. Li dema çend salên borî Tirkiye di qeyranên aborî derbas dibitin digel zêdebûna rêja bêkariyê û zêdebarî hindê qeyranên siyasiyên navxweyî û yên derve û renge ev ye egera paşveçûna AKP. Istanbul paytextê sazkarî û diravî û kultûriya Tirkiye û hertem bûye handerên guherînên siyasî. Çeyrek yüzyılda Gorîna İstanbulê di hilbijartinan de handere bo opozisyonê û dê bandoreka demdirêj di siyaseta Tirkiye de hebît. Li gor encamên nefermî guherîneka mezin bi ser nexşa siyasî ya Tirkiye di van hilbijartinan de çêbû. Parlamentarê HDP İmam Taçer gote bernamê mehvan û mijar tevî zordariya dijî HDP hatî kirin lê ev encame serkeftinek e. Bandorekî pir zêde di van hilbijartina li ser HDP hebû û di navî bandorê de jî sê bajarên mezin û li Kurdistanê heşt bajar tevayî hat stendina wî li gora me serkeftinekî ye. Lê bi heman zarave parlamentarê AKP Zever Özdemir jî dibêjitin tevî paşveçûna AKP li bajêrên mezin lê em tevayiya vê hilbijartinê bi serkeftin dibînîn. Ama AK Parti gava ku tu bi serê xwe wêna tu wê tîne ziman û eştere temaşe dike. Yani AK Parti bi ser ketiye. Hikûmeta Tirkiye dest bi ser 95 bajêrvaniyan dana ku HDP di hilbijartinên sala 2014 bi dest xistibûn û serokên wan şaredariyan bi tîrorê gunehbar kirin û piraniya wan di zîndanê dane. Şandê Civata Ewropa ewa çavdêriya hilbijartinan dikir da zanîn ku ev hilbijartine ne li gor pîvanên Civata Ewropî bûn û neyên mafê mirova bûn û her wesa da zanîn ku nasandina Tirkiye bo tîrorê ne li gor pîvanên Ewropa ne. We also note that Em haydar in ku nasandina Tirkiye bo tîrorê ne li gor pîvanên Civata Ewropî ne û ne li gor mafên mirovan e. Û em bawer dikin ku ne her endamekî HDP terorîst e yan renge terorîst bît. Eger encamên dawiyê yên hilbijartinên xwecihî wekû yên berahiyê bin dê ev e bite xaleka wergêranê li ser rewşa siyasî ya Tirkiye. Şareza bawer dikin yan dê desthilatê naçar biket berew reformên siyasî û aborî ve biçit yan jî Tirkiye berew qonaxeka aloztir diçit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.